Niha jî me mêvandariya çalakvan Mehdî Remadan kiriye ta ew bi xwe çîrokê behs bike çawa alîgirên pkk êrîş wî kirine û lê dane û ji ber çi. Kak Mehdî dem baş beriya hemû tiştekî. Ez dixwazim te behsa destpêkê de behsa çawa êrîş te kirin û çi wextî bû çi demekî bû kerem ka. Şerê û ji Qeneta Asrê ez wek endamê nifşanî Kurdî Silav û rêz ji wir çînim. Birayê mamoste kiryarê PYD'ê ew pkk ne cara yekemîn e tehecumê li ser kurdê sivîl dike, ew siyasî dike, ew çalevan dike ji ber kiryarê wa û mişkilê wa û ev karê îcramî bi heqê miletê kurd dikin. Ev ev yekemîn. Kak mamostê delal do saet şeş û nîvê sibeha ez daketim ez berê xwe bidim seyara xwe carekê min dît sê hebê muletem çekê reş li wa bûn muqenna bûn goreyê pîreka serê wa de bûn her yek carek pazdanê hatime yanî ez ne li heqî gizrajim tiştî ew bermaniyê ber xwe bikin. Min dî dar û çiva bi boriya bi me ketin. Min ber xwe da min nikarîbû slogan ban dikirin, slogan ba ban dikirin bijî Serok Apo, bijî filan û filan û filan. Got ku carek tu tu biaxivî ev inzar e. Min jî min got ez ê. Baş e Kak Mehdî ez dixwazim bi hûrguliyê min ser rawestin. Yanî dema ku hatin êrîşî te kirin çi gotin ji te re gotin dema ku saet demjimêr 6:30 de bû. Got em ciwanên şoreşger in emir ji me re hatî niwem te bisefînin wilo eşkere bi nav ji min kirin. Min nas kir got emir ji Mezlûm Ebdê hatî emra tesfeya min bikin lê elhemdullah yanî ez ji nav lepê wan filitîm. Li nû ne cara yekemîn e mamoste hicûmî hevalê me kamilet kirine. Tehdîd dan hevalê me yî Dêrsim, hevalê me yî Bedir, Mesûd Beryana û ana berê xwe bide ew kesê kiryarê wan eşkere dikin yek bi yek ku hicûmî wan bikin. Baş e mamoste Mehdî bes em vegerin deqekê vê dirê. Te got ku te got ji te re gotine ferman ji Mezlûm Ebdê hatiye yanî eger tu bêhtir li ser rawestî çawa tu zanî kî ji te re got? Belê. Yek ji wan bi zimanê tirkî ji min got ku em ciwanê şoreşger in ku tu gelekî qala Serok Mezlûm Ebdê dike û tu dibêje Mezlûm Ebdê ciramê ew ê me katiban çewitîne, ew ê zarokan direvîne, ew ê tesfeyê dikin. Min got rast yanî di vî şerê di nav hev de û teb'an di vê emeliyê de heşt deqe neh deqe netewilî min û bi rastî ez ê şandim û baz da. Wexta min got polîs polîs baz da. A wek got ji min gotin. Baş e kak Mehdî yanî li wê derê ez dixwazim destpêkê de piştî ku ew êrîşa te kirin yanî ziyanê canî çi bûn cem te yanî çi ziyan gihane te dixwazim ser wê rawestim. Destê me sê car dişkenandin nigê me li vir terizandin ev destê min laşê min giş werî min teban bi şiklekî wehşî hatin me yanî sê hebûn û yek seyarê de bû. Yanî te nas nekirin kî bûn yanî şiklê we kak Mehdî şiklê we. Me nas kirin. Teb'an ez spasiya cenabê Doktor Serbest dikim mesûlê Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq ew tedexul kir û û şand ji Wezara Daxilî re û teb'an kamêra me gişt keşif kirine û ana polîs mileheqa wa dike. Ji ber wilo yanî ew derketin Kurdê Tirkî teqrîben bi zimanekî bi zimanê bi zimanê wa bûn yanî. Berê ana gelek cara tehdîd me dikirin mamoste ne cara yekemîn. Baş e yanî kak Mehdî yanî heta niha polîs ew negirtine yanî çawa kes ne bi wî rengî bi çek ew nake di nava welatekî Ewropî de yanî kes nîne rûbirûya bê yasa nîne we bisekinêne. Li vir li vir Qubris merkeza wan e. Li nû eleqatê wa bi hikûmeta Qubrisî re Gelekî xurt in, eleqet ne ana din ji berê de ne ji ber mesela Tirka. Ji ber wilo huriyeta xwe distînin ji meseleyê îxtiyalata û revandinê û kuştinê. Berê ana jî berî 11 sala, 12 sala PYD Kurd ê kampanî ya qerin de dawa we disefirandin. Heta tesfiye dikirin ji wan. Berê mamoste. Baş e mamoste niha yanî rewşa te ya tenduristî niha baş e. Çi metirsî li ser te hene? Yanî polîsên Qubrisê piştî ku ew êrîşa te kirin çi rêkar girtine ber ji bo parastina te? Ji mir gotin me hîmayet ji ser aminandine. Teb'an ê mafê mirova li vê de. Bi îtisal bi war kir, bi wezîrê daxiliyê kir, îtisal bi Îtîhad Ewropyê kir, ji ber ew berê min nas dikin û û em dijî PYD û PKK'ê ne, ew zane muaridê wan in. Got divê te bihemînin û ewana ne wê cara yekemîn wê gelek cara bê mamostê Delal. Ji ber wilo îro cerîdê Qubrisiya jî ser wa danîn û pkk hîna ew mesela berê nahêle yanî huriyeta însan neqtê ew rexnê li wa bike tehdîda kuştinê dide alimê. Baş e kak Mehdî name te. Tu dixwazê çi bêjê? Banga te çi ye dawî de? Ez dixwazim ji encumana Kurdî Delal bêjim û ev xortane îro derdikevin dîfaa wa dikin û dîfaa rêbazê dikin û dîfaa revandina siyasî na dikin û a zaroka dikin. Em pêbînê encumana Kurdî li barê va xorta ra bê û wek dibêjin mehakimê dewlî Himayeta va xurta bikin ji ber ne cara yekemîn e wê wilo bikin mamoste. Hevalê me Bedrê, Dêrsimê, Arasê, Şêrazê, Şêrosbûkê ev ê di gişt heyatê wa gişt xeterê de ne li nû wê bibelişin kuştinê bikin mamostê delal. Ji ber ana Mesûd wilo kirin û Beder jî wilo kirin û tehdîdata ji hemar dişînin. Ê me wek Başe kak Mehdî gelek spas ji bo Çalakvan Mehdî Ramadan. Spas mamosta Mehdî ku tu me re bûyî bi hêviya zû başbûnê me bo te gelek spas.